Belê temaşevanên me îro jî dîmenên gelekî ku ji hundirê Şamê derketin hatin belavkirin ew jî dîsa li mijara Elewiyan û koçberkirina wan û êrîşên li dijî wan e. Taybetî jî li taxa El Someriyê ya Şamê Elewiyên ku li wê derê diman rastî operasyonên hêzên ewlekariya hundirîn yên hikûmeta veguhêz a Sûriyê hatine. Li dijî wan ketine malê wan, malê wan desteser kirine ku xelkê wê derê taybetî jî xelkê Elewî dixwazin wa ji malê wan bidine koçberkirin. Ev êrîşê han raste rast pêk hatine. Mohletek jî dane zilaman ku hetanî demdirêj meselen 72 saetan wane dem dane wa ku malê xwe vale bikin û koçber bibin. Ev yeka han jî metirsiyekî gelekî mezin çêkiriye çimkî ku hetanî niha tê gotin ku zêdetirî 100 malbat ji malê wan hatine derxistin û êdî koçber dibin. Çawa ku li perava Sûriyeyê li dijî Elewiyan ewqas komkujî pêk anîn, bê gavê rewşeke bi vî rengî li hundirê paytexta Sûriyê Şamê li dijî Elewiyan pêk tê. Nexasim ku îro roj çarenûsa milyonek Elewiyên li Şamê êdî di nava metirsiyekê de ye. Ev yek tirsekî gelekî mezin çêkiriye. Xelkên li wê derê dibêjin ku eger ku ev yek bi awayekî bi lez neyê çareserkirin, ew ê dakevin xwepêşandanan. Çimkî piştî taxên Someriyê metirsî heye ku derbasî Mezzayê jî bibin. Ji bo wênakê bang tê kirin ku bi awayekî lezgîn destwerdan li ser vê meseleyê were girtin çimkî bin qanûnên navneteweyî êdî têne binpêkirin û hikûmeta veguhêz yan jî rêveberiya wê bêdeng e. Piştî komkujiyên li berava Sûriyê niha Elewiyên li Şamê di bin gefê de ne. Vê gavê hemû malên xelkê Elewiyên li taxa El Sûmeriyê a Şamê tên valakirin. Ev kiryar ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve tê kirin. Tê gotin ji taxê 100 malbat ji malên wan hatine derxistin. ترحيل بشكل كامل ترحيل قسري ترحيل قسري للعلويين هاي السيارات هاي السيارات عم تحمل معقولة حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل علوي ما لازم يضل بالشام خذوا حذركم. Piştî hewldanên koçberkirina malbatên Elewî ji herêma nêzîkî Şamê, endamên ewlekariya giştî êrişî jinên Elewî yên ji taxa Sumeriyê kirin. Ev jî wêneyê jinekê ye ku zaroka wê di hembêza wê de ye û li kolanê razaye. Tenê sûcê wê ew e ku ew Elewî ye. Ewlekariya hundirîn a hikûmeta veguhêz mala wê ya li taxa El Sumeriyê desteser kiriye. Duh van çekdaran operasyonek dan destpêkirin da ku Elewiyan ji malên wan derxînin, zilaman bigirin û destdirêjiyê li jinên wan bikin. Rêveberê Navenda Çavdêriya Sûriya Mafê Mirovan Ramî Ebdurehman got ku hêzên ewlehî yên li taxa Sumerî ya Şamê xelkê Elewî ji cih û warê wan derxistin, hin ji wan girtin û zilamên ji herêmê neçar kirin ku di nava 72 saetan de derkevin. Gel jî dibêje eger pirsgirêk çareser nebe ew ê rêya mezê bigirin û xwepêşandanan bikin. Ramî Ebdurehman diyar dike ku dîmenên êrişa li ser jin û keçan nîşan dide ku hikûmeta veguhêz xema mijara mafên mirovan naxwe ji ber wê li bûyeran temaşe dikin. Li Şamê nêzî milyonek Elewî niha ne di aramiyê de ne. Rêveberê Navenda Çavdêriya Mafên Mirovan a Sûriyê dibêje wekî ku li El Sumeriyê qewimî, tirs heye ku heman bûyer derbasî taxa Mezê 86 bibin û tevahî Elewî qelenê baweriya xwe bidin.